Fikra dagîrkariyê ji Brîtanyayê bigire hat destê xwe dana ser Iraqê û Fransayê, Sûriya û Libnanê. Ev fikre pêşî şerê cîhaniyê yekem. Lê nûke em ê sala 2025 an da xêre hêjeya te'rîbkirin û destbiserdagirtin û zulm û stema artêşeke zebelah li dijî xelkê sivîlê bêçek li navçeyên Kurdistanî berdewam e. Boçî yasa û destûr nekarîne rêgiriyê bikin? Boçî hîç rêzgirtin li netewa Kurd nîne? Bi çi heqekê yasa dihête binpêkirin? Hesab bo destûrê nahête kirin? Dihên artêşek bi tena serê xwe bi biryareke veşartî û destekê li pişt zulm û stemê li xelkê Kurd dikin. Xak xaka wan e, warê bab û kalên wan e. Eva dihête kirin bi çi armancê ye? Çi destek heye pêşiyê rabigirîtin? Çawa ev mentalitiye dê bihête guhartin? Ji Diktor Mihemed Îhsan, mamostayê zanîngehê û şirovekarê siyasî ji Hewlêrê dipirsim. Diktor Mihemed tu gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24, xweşhal im digel cenabê hewa me. Ev mentalitiya li Iraqê hê jî berdewam piştî ji navçûna rijêma Be'es. Iraqek li ser awayê demokrasî, wekhevî û yeksaniyê pêk hat, ava bû, rijêmeke ya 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 hovane ji nav çû. Bo xatirê vê azadî û demokrasiyê ku berqerar bibîtin, bo xatirê yasa û destûr bihête cêbecêkirin. Hê jî nûke em behsa te'rîbkirinê dikin. Hê jî em behsa zulma supayê hemberî xelkê sivîl û zevî û zarên wan dikeyn. Bo çî? Êman Xan zor zor spas. Pêşekî rastî destxweşiyê li Kurdistan 24 dikem. Heqîqet bo xîret û nehamet û şehameta wan bo keverkirdina vê hedesî. Ev kêşa ev rû hîn bas dikin kêşeyekî kon e. Kêşeyekî zor car dubare bûye li fetra me kar dikir ser vê melefê belam evê care destxweşî bûwe rastî li hemî karmendê di Key 24 ke kevereka profeşnal bû bikeyn. Ez dibêjime te em zulm û zoriya keltûrê vî mujtemeyê Iraqî de tiştekî kon û zal e. Ne tiştekî ne tiştekî taze ye. Û meseley xak meseleyeke dagîrkirdin û ixtisaba xakî di naxê wan de ye. Ji roja Iraq ji berî Iraq bide dewlet eme keltûrê wan miletê di gel me dijîn li Iraqê Keltûrê wan dagîrkirdine, zulm e, ixtisab e, xezw e, fexrê bi wî karî dikin, eme keltûrê wan e. Belam bedaxewe piştî 2003 me digot dê gele tişt hene gorînê. Me hizr dikir bîyan û hemî kêşê di vî welatî Seddam Hisên û nîzama Be's e. Bo min bi xwe derket nexêr wanî ye. Em keltûre Seddam Hisên naticê vî keltûrî bî. Berî nûke te Seddamek hebî emrû te Seddamekî tir û xelkekî tir nexêr Seddamî gelek gelek nepiyawtir û bêşehamettir hene. Ev karê evrû bo min diyar kirî hende tişt êne diyarkirinê min nedîtiye li welatekê li ser kêşa zewiyê esker tedexulê tê de bikir. Esker eger rast bi xîret û şerefe, eger rast esker eskere, dê dîfa'ê li hidûdê vî welatî kir di dijî dijmindariya derê, dijî dê dîfa'ê li hidûdê xwe kir. Ne bejn û bala xwe yan simbêlên xwe yên sibixkiriyê tim bêxîret, dê di gel sayiqe trekterekî kurd qurbeser ke hatiye erdê xwe bikê lê dê dijî wî kar kir. Heqîqet eme keltûr e, eme texsîra Hikmetên piştî 2003 heta nû ke bîdûn îstîtna necêbecêkirdina madê 140 e. Ev kêşe di naxê min de ez gelek li dêvgeray me. Ez xudanê siyaxa qirara 29 bîm 2012 em çawa van kêşê di van erda hel keyn. Ez mesûlê ilxa uqûd ziraî bim li Iraqê hemiyê pêk ve. Bima fîha li Kurdistanê menteqê di navçe dabrawekan. Nehêlan ev kêşe hel bi zimnê îtarê qanûnê bo çi ji ber ew erebê tin wêrê? Rastî, erebên tundrewên bêrewiştin hej zulm û zoriyê dikin. Heqîqet, heqîqet eme karê wan bû. Belam vê carê ez dibêjim, ez bo wî melayî dibêjim heta sêşembê xwe hazir ke sêşembê jî ew vî qerarî cêbecê nakin. Ba em hemî pêkeve xwe hazir keyn bo em bêjin ê bes e, ev xelke ji 2005 ê heta nûke biryar dî biryariyê derkevit, cêbecê nabit. Eme şehmizariyekî û rêreşiyekî gelek gelek e bo her reîs wizerayekê bit li Bexda û her hikmetekê bit li Bexda. Ez temenna dikim perlemantarên Kurd li Bexda bîma fîhim ser cêgirê serokê perlemanî, Karê xwe perlemanî rabin, îstîd'ayekî dawa daniştinekî taybet bikin, wezîrê dîfa bîne perlemanî. Bêştê bû çi karmendek te wekiriye da carekî tir dûbare nebit û emeş muhîmma wan a esasî ye ne bejn û balê xwe bihejînin li Kerkîkê lijna perlemanî beramber cûtyara karê wan li Bexda ye û ew lijna wezaret dîf wej lijna reîswizerayê hatî karê xwe yê exlaqî cêbecê kit ev kêşe bête helkirinê an dê bite esasê fitnayeka gewretir. Em kêşe hel neyête kirin nedîre xelkeki zaxû tifeka xwe rakit yaniş diyane tifeka xwe rakit bê dîfa'iş xelkê serkeran bikit ji ber li sebrê hidûd. Baş e. Diktor, cenabê hewa ew jina Kurd dît ewa gefal artêşa Iraqê diket û dibêjî tê bi Quran yan dê xwe kujim yan dê hewe kujim. Jina Kurd ji gelek ji piyawên hewe piyawtir e û bi xîrettir û azatir e. Eva artêşa Iraqê hemberî xelkê sivîl, cûtyarekê hejar yê ku merbêl di dest da diketin, ev zulma henê bi çi bi çi bi çi heqekî, bo çî ev et hête kirin? Aya serokatiya perleman, encûmenê wezîran lijneyek pêk îne karekî xwe yê rûtînî dikin heftiyekê du heftiya pêdaçûn erê baş e ev yasa hatiye ya hatiye pesendkirin çi? Bo hilweşandina biryarên Meclisa Sewreya Iraqê û Evrûkê jî li rojnameya fermî hatiye belavkirin. Yanî ev hemû nimayîşe çi ne yasayî, ev hemû nimayîşên destûrî, paşî jî artêşek têtin bi keyfa dilê xwe nav xelkî dikevîtin û çi viya lê diket, rezîl diket, riswa diket. Bû yanî. Ew jine ew ew jine ekîd bi wî xelkî wî ji wî qayid firqeyê wî ji wî eskerê wêrê bi xîrettir û şereftir e. Ew ê te'dayê li kabrayekê bike di ser terektirekê yan xwe bikete di siraekê da nebeşe lê. Muhîma wî eskerî wêrê ne ew e. Muhîma wî eskerî wê menteqê şerê daiş bikit. Ne te'dayê li şer erdê kabrayekî kurd bikit ke erdê hatiye kirdinê û hikûmeta Iraqê neşiyaye Qirarê îlxaq tenfîza ew biryarê di Lijna Bala 140 hatî kirinê an ew qirarê li perlemanê hatî kirinê birar. Belam bo tarîx ez bêjime te ev ceyşê tu ev rû behs dikî heke tu lê bikolî tarîxa wî her ew bî ha. Roja yekem yo roja yekem fasîlê ceyşê Iraqê hatî damezrandinê Îngilîzî damezranda di tehdîda ceyş xelkê Iraqê bikit bo îstîmalê daxilî bî. Tarîxa vî ceyşî evê tu dibînî evê zabitêt mezin gelek fexfexê pê dikin bima fî hemin da zibatêt kurd heqîqet ew tarîxa vî ceyşî hemiyê pêk ve bo îstîmala daxilî bî çi ca dîfa li xwe nekiriye dîfa li Iraqê nekiriye bo karekî bi şeref û serbilind tarîxa vî eve bî ev rû bo min îsbat bî ev eqîda eskerî Ya ceyşê Iraqê carekî tir hêşê mayî hêş nehatiye helkirinê. Nexêr berî nûke emir îlle ji Meclis Qiyadet Thewre derketiba an serokê rejêmê derketiba ta ku tenfîza wan bikin. Emro qaîd firqeyek amir lîwa qaîd firqeyekî bûgen dişêt te'de xelkekê bikit bêyî biçite qaîd Quwat Miselehe ji ber qaîd Quwat Miselehe Nezanit yê siyem çi ye? Nezanit siyaqatên eskerî çi ne? Nizanit tenfîza qanûnê çi ye? Nizanit ev e ne karê wî ye, ev e karê şurta îtîhadî ye yan karê şurta mehellî ye vî karî bikin. Necêbecêkirina qanûnê li vî welatî cihê daxê ye. Bi rastî cihê daxê ye. Diktor Mihemed, artêşeke li ser astê artêşên cîhanê di rêza dumahiyê de bîtin. Artêşeke neşêt Iraqê ji welatên cîran biparêzîtin. Tenê bişête xelkê sivîl li Kurdistanê. Tenê hêrişan biken. Tu vê artêşê çawa dibînî û Kurdistan bo navxweya Kurdistanê, bo navçeyên nakokî li ser çawa dişên xwe ji vê mentalitiyê bîrmendiyê biparêzin? Gelek bo te bêjim me qonaxekî gelek zehmet di vê re borîne. Di vê qonaxê ev rû baştirîn hel ew e kesek nebêjit wezîr dîfa kabrayekî baş e û hevalê min e. Yan wezîr dîf wekîl wezîr dîfa uqûdê ticarî dite min. Endamê perlemanî lazim îstîd'a wî bikin û dawa seh basîqê lê bikin yan tehdîdê pê bikin mesûliyeta xwe cêbecê bikin ne serê eskerekî xwe sifir kir. Ji ber eve sabîqeke çênabit esker bête bikarînanê bo karekî wa. We bîdûn tereddud. Endamêt perlemaniyê li Bexda hemî bîdûn tereddudên Kurdî. Eger rast etomekî kurdewarî di mejiyê wan de heye, eger rast etomekî îman hene bi dîmoqratiyetê, eger rast etomek îmaniyen hene bi însaniyetê, lazim ev kare bête kirinê û carekî tir dûbare nebit. Û heqê wî xelkî bête kirinê ta ku rêzê li xwe bigirin. Ev qirare li Perlemanê Iraqê derketiye. Ev qirare lijna bala 140 siyaxe hatiye kirinê ser vî esasî. Ev rû necêbecêkirdina wî şehmizariyeke bo perlemanê Iraqê û bo hikûmeta Iraqa Îtîhadî bîdûn îstîthna her kesek tê bid her kesek îdara vê hikûmetê bike. Mihemed Şîa Sûdanî hate ser desthilatê gotî, Kêşeyên navçeya madeya 140 dê çareser kem, dê destûrê cêbecê kem, dê dunya bîte Şama Şerîf, hîç kêşek di navbera Hewlêr û Bexdayê namînîtin, ev ew wexte dema wî jî xilas bibîtin. Tiştek li gorê çênebûye. Eva hebûyî jî ji dest çû. Heta ev rûke jî em ê şerê wergirtina mûçeyî mang bi mang dikeyn. Hê jî neft nehatiye hinartin, nêzîkî du sala hatiye ragirtin. Baş e ya pêwîst li ser milê serkirdayetiya siyasî ya Herêma Kurdistanê, desthilata Herêma Kurdistanê beramber vê zulm û stema dinyayekê çi ye û divê çi bike? Zema zemanekê direw li hikûmetên Iraqî qebhet bî. Zulm dikir belam direw nedikir. Piştî hîngê direw bîya taat. Ev rû direw tu berê xwe bidî hemî reîs wezarayan Iraqê birî piştî 2005 heta nûke neşiyaye 5 sedê ji wehdê xwe cêbecê dikit ew ê hat ser esasî bîya reîs bîya reîs wezara yan hikmet pê îgnayîn. Boçûna min ew e direw tehwîl bî ji qebhetê bî eded nebî qebhet. Okey. Zemanekê qebhet bî paşî bî eded paşî bî taet. Emr û gihandin direw bîye taet beramber boçûnê wan gelen Kurdistanê û neşiyan çi kêşa hel ken û roj bo rojê wez'ê welatî xirabtir bi taybet kêşên navçe dabrawekan. Ji ber kêçê navçe dabrawekan li min Deyka hemî kêşên navbeyna Hevlêrê û Bexdada ne. Kêşa mûçe ye, kêşa erdî ye, kêşa neftê ye, kêşa asayîşê ye, kêşa eskerî ye, kêşa pêşmerge ye. Ev kêşe neyê tehelkirdin, hîç kêşeyekî tir li vî welatî nayê tehelkirdin Doktor Mihemed Îhsan Bila eve pirsyara dawiyê bi cenabê we bi salan li ser vî milefî kar kiriye. Gelek şarezatir in ji mentalitiya Iraqê, ji van kêşeyan naveroka wê, bingehê wê çi ye? Aya Li ser astê navdewletî û eqlîmî Kurdistan çawa dişêtin, Iraqê neçar biketin ku kêşeya madeya 140 çareser biket. Çawa dişên bi taybetî hilbijartinek li pêş e, hikûmeteke dî li pêş e, divê çi bikin ya pêwîst çi ye heta ev xelkê hene ji wê zulm û sitem û zordariyê serê we rehet bît. Tişta baş ser astê eqlîmî hinda welat pencet wan hatine birînê, ezmanê wan hate terqîmkirinê û hinda welatê diyên eqlîmî li sirayê danin dête nêzîk dê wez'ekî tir ête xuliqkirinê. Li ser astê nêwdewletî rastî eva Iraqê dikit û ya bo Iraqê çûte serî teweqea min naçite serî nêzîk hinde biryarên cidî cidî dê nekir zêdetir ji ew biryarên nû ke hatîn cidî dête kirinê. Iraq pêtiviye bê çemid beramber îrada nêwdewletî û kêşên xwe digel Kurdistanê hel kit û ev eqliyeta îdarê sert kit bû naçitemen û feşela menzûma îdariya hukimraniya Şîiye li Iraqê bîdûn îstîtna. Bo çûna min eme ye û eve nêzîk dê diyar bib. Gelek spas Diktor Mihemed Îhsan mamostayê zanîngehê şirovekarê siyasî ji Hewlêrê tu her hebî Diktor. Mala te ava. Zor zor spas.